Xercatên serwerî di proje bûdceyên Iraqê û bûdceyên Iraqê yên salane ji 2004 heta 2018 ji şeş heft madeyan bûne 40 made. Boçî? Berjewendiya Başûrê Kurdistanê di danîn û zêdekirina xercatên serwerî di proje bûdceya Iraqa 2018 de li ser çi vedigerît? Em Kurd dê zererê çi dakeyn? Cihgihorkê zêdebûna van xercatên serwerî û dijayetîkirina Iraqê di proje bûdceya 2018 de li beramberî Kurdan dê çi bît û çi diviya bît em li ser erdê Başûrê Kurdistanê bikeyn heta ku bibîte bersiv bo proje bûdceya 2018 ya Iraqa Federal. Xêr bin bo bernamê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Xercatên serwerî çi ne? Boçî di proje bûdce û bûdceyên Iraqê sal bo sal ev xercate zêde dibin? Li dîv çi rewşek û çi binema û pîvereke zanistî xercatên serwerî di nava bûdceyên welatan de diviya bît zêde bibin? Başî û xirabiyên serweriya aborî bo welatan çi ye? Karîgeriya zêdebûna van xercatan li ser beşa bûdceya Başûrê Kurdistanê wê çawan vegerin? Çend ji sedê ji xercatên serweriyên Iraqê li dîv madeyên xwe bo Herêma Kurdistanê dihên û di rêya kîjan madeyê de? Pirsên vê heftiyê li ser xercatên serweriyên ku diviyan bersivê li ser peyda bikin ev ên diyarkirî ne. Ji ber ku bernameya aboriyê vê heftiyê bernameyeke zêdetir şîkarî hejmarî ye, em ê ji vê pirsa ku me li destpêkê diyar kirî bersivê peyda bikin. Xercatên serwerî çi ne û ji çi pêk dihên? Ji çend madeyan bi awayeke normal pêk dihên? Exleba li hemî welatên cîhanê tûşê bi şêwekî giştî wextê bûdca welatî tête danan hesab û nefeqatê siyadî tête kirin. Nefeqatê siyadî jî pêk tên ji heker hindek quroz hebin, qurozê dewlî wê daxilî. Meselen rîasa meclis wuzera e ya perlemanî ye, meselen wezareta xaricî ye, dîfa e, ji evê tenê pêk têtin. Yanî çend feqeratê kêm in. Bes eva bi eksê we em bînin li Iraqê eger li dinyaya hemiyê çar pênc feqere nefeqatê siyadî bin, li Iraqê ev rokê dibûne nêzîkî 70 feqera. Yanî nefeqatê siyadî li Iraqê ji 70 feqera pêk têtin. 49 sedê yanî 40 sedê 39 sedê heta 40 sedê ji kûyê mîzaniya Iraqê bo nefeqatê siyadî hatiye texsîskirin. Taban berî nûke jî wesa bû. 27 sedê bû kirine 29 sedê kirine 32 sedê kirine 37 sedê par 35 sedê bû ev sale kirine 39 û nêzîkî 40 sedê. Ji bilî wê nefeqatê hakîme jî. Yanî ji van 102 milyar 102 trilyonên Iraqê bo bûdca Iraqê texsîs kirî wekû reşnivîsê bûdcê, 43 trilyon bes bo nefeqatê siyadî ne. Ev e me'l ilm tu sakiya welatekê wekû Îmaratê her çende rêja danîştûa em neşên berawend kên gel Iraqê, mîzaniya wê hemî bo sala 2018 nêzîkî 14 milyar dolar e. Yanî tu şê bêjî 30 sedê tenê ji bûdca siyadiya Iraqê. Nefeqatê siyadî wêt hakime jî li gel ew xerciyêt giştî ne ewêt hikûmeta merkezî bi kar tîne dibû îdara dewletê و hemî kertêt aborî û civakî û ewêt girêdayî bi jiyana wî welatî ve. Merema hikûmeta Bexda di zêdekirina xercatên serwerî de di proje bûdceya Iraqa Federal ya 2018 an de çi ye? Anku bo çi Iraq xercatên serwerî sal bo salê zêde diket? Merema wê têkdana berjewendiyên aborî yên Başûrê Kurdistanê di proje bûdceya Iraqa Federal yan meremên dî li pişt in. Meseleka siyasî ye, berî meseleka yasayî û distûrî bîtin û malî bît. Bi rastî siyasî eger sehkeyê evê nefeqatê siyadî pê tirkî şkin. Yê qerza werdigirin û qerze dikevine ser hemiya û her bû pêtir bû 15 parêzgeh hatine serifkirin bo Herêma Kurdistanê nehatiye serifkirin. Eger hesêb bike Wezareta Bergirî û Wezareta Daxiliyê beşekê ji daxiliyê ew jî siyadî ne sal bo sal zêdetir yanî teqrîben 22 trilyon an 22 sedê bes kertê bergirî û û emnê ye yanî nav nav budcê de. Ev jî teban her her eger sehkê pêtir ew ser fayde ne cemaetê şîa tehaluf wetenî an kesê yanî xidan biryar dewletê de destê wan e her berjewendî wan de. Eger tu bêyî heta meclis wezara vergî çend feqere ne mekteba am li qaid ilm qaid muselehe sehkê reîs mekteb reîs el wezara sehkê ya şinî ku eman el ame li meclis wezara çendîn feqere dikevine bes meclis wezara de û salê diborî de yanî mesela girêdayî mubadera ya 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 feqîra ve her kiribû di nav meclis wezara de. Mubadera ilmî ve her kiribû meclis wezara de. Mubadera zîraî jî her kiribû meclis wezara de. Mubadera sinaî jî kiribû ev pare heme parekê gelekê zebeleh bi navê meclis wezara hate danandin ev rastî û ev xwe ne tihad hemî faydê jê nedikir. Iraqê du hedefên pê pê heyîn, zêdekirina budcê budca siyadî di nav budca Iraqê de. Ya yekê Kêmkirina budca Herêma Kurdistanê çunkî hindî nefeqatê siyadî û hakîme zêde bin, otomatîkî ew 17 sadeya mehê jî kêm bît ku di baştirîn halet de li 2013 11 point şeş meya wergirtî ne 17 sadê. Nuqta di wê hedefa Iraqê pê dergehekî gelekî qanûnî û meşrû e bo gendeliyê. Yanî hindek feqerat yê tê de heyîn. Eger tu biçî bixînî Heyy ala Salah wazih e tê de ku dergehekî zorê bi sanahî ye bo hindê ku tu pê daxilî gendeliyê bibî. Ev du hedefê serekî Iraqê di zêdekirina bûdca siyadî de heye hemî gav. Xercatên serwerî di projebûdceya Iraqa Federal ya 2018 an de ji 44 madeyan pêk dihên. Bi kûjmeyê zêdetir ji 40 trilyon dînarên Iraqî anku nêzî 40 ji sedê ji bûdceya giştî ya Iraqê bo xercatên serwerî hatine xerckirin. Ji ber ku madeyên ku xercatên serwerî pêk tînin di projebûdceya Iraqê de zor in bo sala 2018 an, em ê bi tenê deh ji girîngtirîn xercatên serweriyên Iraqa Federal di projebûdceya xwe ya sala 2018 an de ku hîç peywendiyek û parastina hîç berjewendiyeke Başûrê Kurdistanê tê de nîne, aşkera bikin bi hejmar û bi kûjme. Di xercatên serwerî de hatine ku dûr in ji berjewendî û erd û cografî û kûjme û dahat û destkeftên Başûrê Kurdistanê ev yeke ne. Qewaleya reşkirina qerzên derveyên kertê taybet ku dibin 188 milyar û 892 milyon dînarên Iraqî. Lijneya Şarezayên Diravî pênc milyar û 682 milyon dînarên Iraqî bo hatine terxankirin, bêy ku hîç mifayek ji vê lijneya şarezaya diravî bo ser abûr û pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê vegerît. Pişikdarbûn di têçûyên berhemînana nefta xav de li Iraqê digihin du trilyon û 400 milyar dînarên Iraqî. Di demekî de Bexda ji Herêma Kurdistanê dixwaze têçûyên derxistina petrola xav li Başûrê Kurdistanê bixîte stûyê hikûmetê li Hewlêra paytext û di heman demê de li Bexda van xerciyatan di gel Başûrê Kurdistanê ji behre bûdceya wê dibirît ku ev yek hevdijiye di gel ketwarî li Êraqê di derheq berjewendiyên Başûrê Kurdistanê de. Beşdarîkirina erebî û nêvdewletî Ji bilî Encûmenê Wezîran û Encûmenê Nûêneran û Wezareta Derve digihin 107 milyar û 892 milyon dînaran. Xerckirina bihayê hewaleyên kevn yên xezîneya Bexda digihin 400 milyar dînarê Iraqî. Yeklayîkirina qerzên biçîkên kertê taybet bi pareya ku ji derveyî welat in digihin 41 milyar û 856 milyon dînarên Iraqî. Yeklayîkirina qerzên hêla asmanî ya Iraqî digihin 233 milyar û 200 milyon dînarên Iraqî. Projeyên hêlên asinî li Iraqê digihin 388 milyar û 515 milyon dînaran. ku hîç hêlek ji wan nakeve sinûrê Başûrê Kurdistanê. Projeya bendavan digihin 163 milyar û 835 milyon dînaran ku ev yek jî bi xerciyatên serwerî behra Başûrê Kurdistanê di nav de hatine bêyî ku hîç projeyek ji Bexda bo dirustkirina bendavekê li navçeyek yan bajareke Başûrê Kurdistanê tê dabin. Projeyên kompanyayên naftê ku bo Wezareta Naftê hatine bicihanîn digihin trilyonek û 360 milyar dînarê Iraqî. Anku di tevaya van xalan de hîç berjewendiyek û hîç peywendiyeka Başûrê Kurdistanê bi xercatên serwerî ve nîne û pareyê wê di behra Başûrê Kurdistanê di proje bûdceya sala 2018 a Iraqa Federal de hatine birîn ji layê Bexda ve. Di Iraqê de ma bi wazih e piştî rûxana rejîma Be'es û bunyadnana ew Iraqa bi nav Iraqa demokratî û demokrasî û fire fireyî û ku tê de mafên hemî pêk hat û û netewa tê de bihêne parastin li gorey ew dustûrê ku li 2005 ê nêzîkî 80 salê ji xelkê Iraqê deng bû dayî. Piştî pesendkirina dustûrî tehdîden û girtine desta desthilatê ji layê layenekê mezhebî ve ku pêçewaney wî dustûrî kar kiriye, pêçewaney wan mebadiên ku opozîsyon berî roxana rejîma Be'sa Iraqê ser îtîfaqe kirî li Brîtanya, li Ewropa û heta li Kurdistanê jî ku Iraqeke nû ya demokrasî fireyî bihête damezrandin ku tê de mafên hemî netewe bihêne reçawkirin û tê de ne Kurd ne Ereb hawlatiyê derece êk û du nebin. Piştî girtina desthilatê ji layê mezhebekê diyarîkirî di Iraqê de ev dergehên gendeliyê bi rêkên meşrû zêde zêde hêdî hêdî diyar bûn. Taybetî jî di nava budca muwazina Iraqê de. Û eger tu bi wazihî dîqetê bideyê budcên salên 2005 û heta nûke bi taybetî jî ya 2018 eva hatiye texmînkirin bo 2018 budceyeka sed sedê em neşên bêjin me te sed sedê çunku hemî tişt mutlaq nîne bes bi rêjeyeka êkcar berçav budceyeka mezhebî ye. Û ji bîr nekin ji rastî em ê li Bexda em dibînîn yanî piştî 2010 ê wîlayeta duyê ya Malikî bi rastî û Hizbê De'we ketine di nav desthilatê de ewan diviya pêtir hemî layana zeîf ken û desthilata xwe bi quwet bêxin. Yanî ya herêm zeîftir bîtin, parêzgeh zeîftir bin, ew jî bi rêka yanî nehêlana yanî ne federaliyet çêb bin, ne herêm çêb bin, ne lamerkeziyet bi quwet kevîtin. Bohra pêtir silta û therwe yanî hemî hêla desthilata ya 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 ev ê yanî biryar destî da. Ew jî serok serokwezîran e. Nike jî serokwezîran e biryarê didet. Berî hingî jî her serokwezîran bû biryarê didetin. Çi bo nefeqatên siyadî bin, çi yê hakîme bin, çi bo cebî bin, çi heta yanî mezaxtina heta yê ihtiyatî tewar jî ye. Baş e tewar e nûke zilzalek, feyadana çê bin. Ev jî beşê heta yê Herêma Kurdistanê te bes bexdê ew jî tenha yek şexs biryarê didetin. Tiştê dî yanî eger tu hisêb bikey nûke ev sala nefeqatên şerîkatê yê yê bêjin neftê derê dixin. Yekî ne nefeqatên siyadî de. 2016 tê de nebûn, hevdeh tê de nebûn, 15 tê de nebûn, çardeh jî tê de nebû, wele pesend nebû. Bes yekî nîne tê de û çend yanî teqrîben 11 trilyonê danandîn bû bû 11 ne 16 trilyon danandîn bû wan ji kompanya ev ê di navte derê dixin seranserê Iraqê. Tenha 750 milyarê di bo Herêma Kurdistanê danandîn. Yanî dikî ne nefeqatê siyade em dê zerarmend bîn, em tehemila van bara hemiyê dikeyn miqabilî wê çi nahête wergirtin bo Herêma Kurdistanê. Heqet li Iraqê em şên bêjin haletekî taybetmendiya xwe yê hey çunku ew Qerê diketîne ser Iraqê ber ew şerê di Iraq çûye tê de berî 2003 heta nûke xelkê Iraqê wê wê bacê det û ew wan deyna tebîî wextê îade cedwele kirîn eve ku dibêjin faîdêt wê zêdetir bîn li ser heta gehişte hindê ku hindek deyna Fewaîdêt wê pitir in ji eslê deynî bi xwe jî. Û ya Iraqê jî heqet hikûmeta Iraqê. Nûke wê siyasa malî û bi rêya budca giştî wê bi kar tîne. Çunku em bi zanistê darayî de dibêjin ku budca giştî siyaseta hikûmetê ye bes bi zimanê jimara û data, Siyaset dewle bi luxet el-erqam wel beyanat. Fe hikûmet wê siyaseta xwe cêbecê dikit. Êkiş ew siza ne, ew sizayê di hikûmeta merkezî nûke li ser Herêma Kurdistanê dayîn û bi hêztirîn siza ne ew ku sizayê darayî yê di aborî ne ku nûke wez'ê Kurdistanê û ê xistiye di heleqekî berteng de. Ve yaş me ve ev nefeqatê siyadî gele mubalexeyê tê de, gelek bendê tê de her çi elaqe bi Herêma Venîne û bi taybet Herêma Kurdistanê 44 bend in, yanî bi kêmasî deh bend heta 15 benda ji wan elaqet bi Herêma Kurdistanê venîne. Eger sal bû sal xerciyatên serwerî di projebûdceyên Iraqa Federal de bi vê yekê û bi vî kûjmeyî bihêne mezindekirin û bihêne zêdekirin, erê di berjewendiya Iraqê de van xerciyatên serwerî zêde biket. Li ser gîrfana Başûrê Kurdistanê di behra wê de di proje bûdceyê de û zerarmend tenê di Başûrê Kurdistanê bît yan di Iraqa Federal bi temamî tûşî darûmana aborî bît û îflîncê û maya pûçiya aborî. Ev wazihiya kirî yanî eger tu 2003 heta 2017 evroke hesab kê Iraqê ser 700 milyar dolara bes dahatê naftê hebûye ji bilî dahatê navxweyî. Yanî tu di xîlalî nêzîkî deh bo duwazdeh sala de 700 milyar dolara, 800 milyar dolara beş dahatê naftê te hebî ji bilî dahatê navxwe û tu Iraqê bibînî Iraqeke wêran, Iraqeke berêk çû ji nahiya aborî, Iraqeke berêk çû nahiya emnî, Iraqek siyadetê de nemaye, Iraqek tê de mîlîşya tê de desthilat in, Iraqek tê de ku destêwerdana welatên dewrûber tê de diyar e, Iraqek ku tê de tu çê bêjî nêzîkeyî heştê nêzîkeyî heftê sadê ji pêkhatên wê çi desthilat li ser çi cûnkên Iraqê nebûye ji Zaq û heta ku Besra. Ev ê tenê hemî amaje nebû hindê ku Iraq neşiya bibîte ew Iraqa ku dîv hez û xwastên pêkhatên nav Iraqê de. Ji ber hindê hindî Iraq Iraqeke mezhebî bît, hindî desthilatdarên Iraqê, em ên Iraqê bi rê ve bin, bi mefhûmekê dînî, bi mefhûmekê mezhebî Iraqê bi rê ve bin dûr ji mefahîmên muwatinê û hawlatîbûnê û rêkên dirust yên desthilatên ji rûyên îdarî û aborî û çemkê birêvebirina welatî ve hemî gava dê Iraq di vê hewkêşa henê ya nacêgîr de bî, di hemî gava Iraq wez'ê Iraqê ev e bî. Yanî ew wekî dewleta Iraqê beramber van qera, van deyna hukmet ser lazim bide. Bes ku ew wan deyna tehwîlî xelkê Iraqê bikit û Herêma Kurdistanê bikit eve çi te çarçovê ew siyaseta nûke hikûmeta Iraqê bi kar tînit. Heqîqet ew ê nûke teamilê li gel Kurdistanê dikit ne wek herêmekî federal wekî her mihafazakê ji mihafazatê Iraqê we kêmkirina wê rêja Beşê herêmê jî ser wî esasî ye ku berî nûke Herêma Kurdistanê îdara ew erd ew parçe erdê ku nakokî li ser yê madda 140 ê piştî Iraqê pitirîn şivan devera kontrol kiriye wê dibêjit ez ê mesrefê lê kim ji ber hindê ez ê vê rêjê kêm kim. We tebîî eve meqbûl nîne yanî kêmkirina vê rêjê çi esasê ilmî û mentiqî û yasayî nîne, mucerred siyaseteke ya sizadana herêmê, çunku madem îtîfaqe berînok e û ew îtîfaqe ser esasekî teqdîrî ye ya texmînî ye ku jimara nifûsê Kurdistanê 17 sedê jimara xelkê Iraqê ye, çi îhsa pişîngê nehatîne kirinê, bi çi munasebetê ev jimare yan ev rêje ête guhor? Şerekê aborî, darayî li gel Herêma Kurdistanê ve piştî 2014 rastî hatiye kirin û ya diyar e jî biryara birîna bûdce Herêma Kurdistanê nûke neqebîlkirina wan a birîna xarê dîv distûrî mufewadata gel Herêma Kurdistanê bikin, zêdekirina nefeqatên siyadî, kêmkirina 17 sedê bo 12.6 bê binemayên distûrî û qanûnî û û çi pîverê dirist nînin, nekirina ne encamdana serjimêriyara giştî, ne cêbecêkirina madda 140 heta parek bi wê jî newte tirxankineke sehkeyê yanî salane her çend et kêm bûn 172 milyar danandin 172 milyar danandin û ew sed mel ilm tu eger niyeta cêbecêkirina madda 140 ew da du trilyona danan danin û resen da merhela tetbî'ê xilas bîtin bes niyet û îrade nebû. Heta 172 milyar jî birêve nedibirin. Vêca şereke gel Herêma Kurdistanê, ez bêjim xelkê Herêma Kurdistanê çunku xelkê Herêma Kurdistanê yê zerarmend e. Bi hindê bo lewazkirina herêmê destpêkê ewana yanî bawer nedikir ku herêm li Herêma Kurd yanî Bexda çêbin an an dewleta Iraqê çêbin çunku wan gele mezlûmiyet dîtibû ku ew jî fayde bikin. Piştî dîtî ku dişên yanî desthilat destê wan de Hem pare, hem esker dît ev sistemê herêmê jî nemînîtin, lamerkeziyet jî nemînîtin, belkî hemî bikevîte jêr kontrola Bexda û taybet desthilatdarên Bexda ku biryara aborî, biryara darayî, biryara neftê ya serewata hemî ew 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 bidin. Ev hemî jî bû lawazkirina sistemê federaliye, lawazkirina sistemê lamerkeziyetê ye. Û teqwiyekirin an hêzkirina ya ya desthilatê, desthilata li Bexda. Beriya ku em encamên xwe ragihînin, ev plana Iraqê ya durist e di zêdekirina xercatên serwerî û dijatîkirina berjewendiyên aborî yên Başûrê Kurdistanê di proje bûdceyên xwe yên salane de yan jî ne. Yan dibe salên bêhêt roj wisa diyar bibin ku Iraq li ser van planên şikestxwarî yên nedurist yên netendurist yên aborî dê baceke mezin det û dê tûşî mayapûçiya aborî bît. Erê Başûrê Kurdistanê jî digel wê dê tûşî mayapûçiyê û darûmana aborî bît yan jî ne? Milet çi cara kes neşêt nehêlit wî miletî kes neşêt. Milet dê rabite ser pê xwe. Her car kurd radibin û xwe çêdikin û digehin Bi şaşiyekê, bi xeletiyekê dikevin. Ne hikûmeta Iraqê ya nû ke û ne çend hikûmatê dibên û ew ê çûn jî. Neşayîne miletê Kurd nehêlin li vê Iraqê. Çimku mileteke xakê wî ye û heqê wî heye, mafê heye bijî jiyana xwe. Û yaş min ve eger nûke hikûmeta Iraqê bi mewqifê bi quwetê û mentiqê quwetê bi kar bînit, Dem êt ev muadele diête guhurîn we baştirîn derfet e bo vê hikûmetê muamelekî heqane û nerm gel hikûmeta herêmê bikir we eger nakokiyek hebit, eger xîlafek hebit bi silmî û bi aştiyane bête çareserkirinê. Ema bi vî mentiqê quwetê ez bêjim her siyasetek dê feşelê înit û roj êt Roj dê êt înşallah ev milete cê cihê xwe yê tebîî girit. Bi serahet digel Iraqê ev ya îzbat bû bi dirêjahiya mêjûyê û heta nûke û heta vê lehzê jî berî çend şeva jî Ebadî her bi uslûbê tehdîd û gef û hêz bersiva Herêma Kurdistanê det ku xwazyara danûstandinê ya bi rêkên dîmokrasî û guftugûyê ew kêşên navbera me de hên helkîn. Yanî Iraq ya selmandî ku hemî gava divêt hêzê dijî Kurda bi kar bînî. Ji ber hindê jî me jî çi xiyarê dîtir nînin ev Iraqa nûke hey û eva berî nûke jî. Û ez tesewir dikem eger bimînît bo ayîndeyê jî divêtin em xwe rêk bêxîn nahiya leşkerî ve em xwe bi hêz bêxîn û hemî gavat amade bîn. Çunku Iraqê ji mesela hêzê û û tehdîdkirinê çi tiştê dîtir beramberî Kurdan nîne. Mîn telwêrê komalgehê nîv dewletî ku em xwe dizanin ev e piştî ehdasên şazdehê oktoberê komalgehê nîv dewletî bi taybetî Brîtanya û Amerîka û Fransa Berêz Nêçîrvan Barzanî Qubad Talebaniyên teklîf kirîn ku we daxwazê ji layenên dîtir yên siyasî yên Kurdî jî diketin ku piştgîriya hikûmeta wî bikin. Ew kêşên heyî di navbera herêmê û Iraqê de bi danûstandinê, bi diyalogê û bi tefahumê çareser bikin. Û heta nûke jî xîtaba hikûmeta Herêma Kurdistanê eger hewa milaheze kiribîtin, bi taybetî di wan prens konferansên berê serokê hikûmetê de Peyameka aştîxwazane ye, peyameka ya danûstandinê ye bi rêkên hêmin û aram. Eldîf heza komalgehê nîvdewlet. Yanî li vêrê me komalgehê nîvdewletiyê di dest da. Eger komalgehê nîvdewletî we tehdîden Emrîka Givaştinên cidî li Iraqê neketin, me bi xwe wekû Kurd ez bawer nakim ji bilî hêzê çi bijardên dîtir li ber dest e. Di dawiya bernameyê aboriyê vê hefteyê de em gihiştin vê encamî. Heta ku em bişên berjewendiyên xwe yên aborî yên Başûrê Kurdistanê di proje budce û budceyên Iraqa federal yên salane de biparêzin, divê wekû van amîrên li pişt min diyar ku taybet in bi konkrîtkirina binema û binyatan ji bo dirustkirina avahiyan li ser. An ku em pêdivîne li Başûrê Kurdistanê êkrêziya xwe konkrît bikin, gelek bi hêz bikin. Heta ku em bişên êkem bersiva Bexda bikin li ser her hêriş û hewlek ji bo têkdana aborê Başûrê Kurdistanê. Dudu, ji bo mifa wergirtin ji wê behra budceya ku ji Bexda biryare bihêt û em welatê xwe pê binemakin û konkrît kin heta ku avahiyeke dirust û mukum û êkrêziya miletî jî li ser danin. Ev dê girîntiya mafên me yên aborî ket di nava proje budce û budceyên Iraqa federal yên salane de. Lê divê em vê jî bizanin ku ev hemî gotinên şareza û bisporan in. Iraq li ser dijatîkirina aborî ya Başûrê Kurdistanê li vê qonaxê jî narawestît û dijatîkirina aborî ji hemû dijatiyekên din metirsîdar tir e. Ji ber vê yekê divê bi hîratî em li ser van pirsan li Başûrê Kurdistanê hemberî Bexda rawestin. Ta aboreke din her şad bin.